Got pirsgirêkê gel jiyan dike şaredarî jî jiyan dike. Mesela pirsgirêka buhabûna mazotê. Taban ew ew şaredarî gelekî bar lê zêde kir. Yani di mehê de mîzaniya şaredariyê ji ku tê beşek jê ji gel ji beşê paqijiyê ye. Em çawa dibêjin cîbaya paqijiyê û ruxsat û tiştên wilo ne kêm e. Gelkî kêm mesela tu diçe 10,000 ji muwatan distîne bil muqabil mazot li te ew qasî biha bûye. Fe gel musahemê dike bi hesab gel musahema paqijê bi 4% dike. Ê dingiş ji derfetê şaredariyên cuda ne. Fe dikar bêj yanî nêviya derfet te zêdetir diriş bo emeliya paqijiyê. Û ya heta îro ez jî zanim û tu jî zanî ne perfekt yanî ne her tişt temam e. Bes elel eqel gemar tê rahiştin rojane. Em hewl didin vê pêş bixin. Bire paqij bibe. Çanda paqijiyê. Çanda paqijiyê. Yani çiqasî sûcê şaredariyê jî tê de heye. Li gorî derfetê xwe tev digere. Bes gel ne multezim e. Yani gerek em bi xwe re rast bin. Ez rexne dikim ev şare çima kaxet lê avêtî. Dev jî ber demê ku şaredarî neçi ranejêyê ew ya sûcê şaredariyê ye. Bes em her kes rexne dikin çima ev kaxet li vê şareyê avêtî. Kê avêtiye? Ne gerek me re li sebebê bigere. Kê ew kaxet avêt wê şareyê? Na gerek şaredarî bi dû de bi û rajê. Ev ne rast e. Ne saziyek wê vê bike. Tê wî rexne bike yê ku qirêj dike. Ne ew kesê feqîrî ku di vê nîrwa hand û vê germa hand û sibê heta êvarî pişta wî di erdê de raji qirêja me. Fe ev ji bo me jî rastî jî tiştekî pirsgirêk yanî. Eno ku hetanî ev çandaya ava nebe 100 şaredariya deyne bajar nikarin çareser bikin. Dîsa jî ne rast e. Ne rast e ku timî kesek xizmetê bike. Yani hinekî Gerek me roj xwe dest pê bikin. Gerek me re pêşî li xwe binere bê em çi yani em bêjin em çawa tev digerin û em rexne jî bikin. Em rexne bikin ciyê ku sûcê şaredariyê ye. Yani min gote Heger şaredariyê nehat raneştê di rojê diyarkirî ye, heger hawiyat vala nekirin, sûcê şaredariyê ye. Bes heger şaredarî mecbûr e gerek hemû şare'a melkes bike û ber deriyê me melkes bike. Heger hemlê paqijiyê ne ku ana taban hûn zanin di demê rêveberiya xwe ser heta îro de her dem hemlê paqijiyê hene. Heta niha mintîqa ji hemlak balkêş dest pê kiriye. Yanî şahidê wê bûyerê wê demam tên rûdinên eno em giyan ber dikaneke ji mir ku kara ji vê ya jî. Teyb eno çima tu ranajê? Yani cê te yê, welatê te yê. Tu çawa li mala xwe binere, li bajarê xwe bine. Ez carna dibêjim gelo min ji vî bajarî hez nakin. Ma ne min jê hez bikiraya, walla ji mala xwe hez dikim, ez naxwazim kaxetek lê avêtî be. Ez her dirim û têm racê me. Fe ez ji bajarê xwe hez bikim, ez nahêlim ez kaxetek dilê min nagê ez wî tiştekî bavêjim. Ez ê bêjim wî bajarê min qirêj be. Belê.